Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya 23 ye ji Munebbîhata Îbnu Hecerê Esqelanî. Navê vê kitêbê tam çi ye? Munebbîhat alel îstî'dad li yewmil me'ad. Navê nivîskarê wê çi ye? Îbnu Hecer Şihabuddîn bin Ehmed bin Elî El-Esqelanî El-Misrî El-Şafiî. Xwişk û birayên ezîz, heke hûn va dersê me feydedar bibînî û sûddar bibînî, hûn keyfa hewe jê re bê, ez hûvî dikim hûn bibî abonê qenala me ya YouTubeê. Hûn tewsiye li yên der û dûrê xwe bikî, yek yek însan yek însan e, didu didu ne, yanî feyde biçê bikî çiqas însana ewqas me re jî ji hewe re jî feyde ye, feyda axireta me feyda axireta me ye. Ji dera em wayî te em ê dest pê bikî, dibêje, Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi we selleme, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Ew jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûlî gotî, Es-selatu îmadud-dîn, Nimêj stûna dîn e. Nimêj stûna dîn e, we fîha eşru xîsalin, Nimêjê de deh xislet hene, deh meziyet, deh tiştê önemlî hene, Zeynul zeynul wechî we nûrul qelbî we rahetul bedenî we unsun fil qebrî we we munzilur rehmetî we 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 miftahus semaî we thiqelul mîzanî we merdatur rebbî we themenul cenne we hîcabun minen nar. Çi tiştin ew her deh meziyetên xisletên nimêjê de zeynul wechî xemla wechê însanî ye yanî nûrha wechê însanî ye xemla yanî zîneta xemla wechê însanî ye. We nûrul qelbî, nûrha qelbî ye, ronahiya qelbî ye. We rahetul bedenî, raheta bedenê ye, bedena mo pê rehet dibe. We unsun fil qebrî, havalel qebrê de şima re, şima re havalel qebrê de bêhna malê bi wê wê nimêjê derkevil qebra ma de. We munzîlu we menzîlu rehmetî, wextê nuzûla rehmetê ye. Wê wê wextê de, wextê ku li mêjê mûn li mêjê de rehmet nazil dibi ser ma we mîftahu semaî mefta sema semawata ye, wextê ku mo mû miriye rihê ma bilind biba li ezmana va heke nimêja mû nimêja xwe kiribe deriyê asîmana li ber ma vedibe. Ew maneke manayê din jî ew e emelê ma bi wê bilind dibe bal asîmana va. Yanî berî deriyê asîmana li ber emelê ma yê salih bi nimêjê vedibe. Mefta asîmana ye. We thiqelul mîzan giranahiya giran teqlel giranahiyel mîzanê dar şihîna xêra da ber mehşerê. We merdatur rebbî wesîla sebebê rizabûna razîbûna Rebbil Alemîn e. We themenul cennetî bedel û fiyetê cinnetê ye, next û bedelê cinnetê ye. We hîcabun minen nar mani'e perde ye hinberî hinberî agirê cehnimê. Yanî hinberî agirê cehnimê ji me re dibe perde, ji me re dibe mane. Ve men eqameha feqed eqame dîn. Kesê ku nimêjê xwe kirî ewî dîna dînê xwe ser xwe girtiye. Yanî dînê xwe xira nekiriye, ewî dînê xwe hiştiye ser xwe. Ve men terekeha feqed hedeme dîn. Kesê ku nimêja xwe terk kirî ewî dînê xwe qesra dînê xwe xira kiriye. Dînê me weke qesrkê be, weke xanîkê be, ewî kesê nimêja xwe terk kirî ewî dînê xwe xirab kiriye. Ve an Aîşete radiyallahu anha anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ji dayika me Aîşe hate neqilkirin, ewî ewê jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûlî gotiye, Îza eradallahu teala en en yudxilel cennete fil cenne en yudxile ehlel cenneti fil cenneti be'ese ileyhim meleken ve me'ehu hediyetun ve kiswetun. Minel cennetî, wextê Rebbil Alemîn vaye ehlê cinnetê bêxil cinnetê do. Ehlê cinnetê yanî yê cinnetî bêxil cinnetê do wextê hûrî îradekê vaye be'ese îleyhim meleken yê milyaketê rêke nikwa yê milyaketê rêke nikwa we me'ehu hediyetun we kiswetun minel cenne nik wî milyaketê hediyeyek heye we lîbasekê cinnetê cilik. Ser û ser û cilikê cenetê, lîbasekê cenetê li cem wî melaketê, li nik wî melaîketê heye. Feîza eradû en yedxulûha, wextê ku veca van daxilî cenetê bibin, veca wa ehlê cenetê va daxilî cenetê bibin, qale lehumul melek, melekê hûlî ji wan re, ew milyaketê hûlî ji wan re bêje, qîfû enne me'î hediyeten min rebbil alemîn, bisekinin hediyekiş ji terafê rebbil alemîn va li nik min e. Hediyekek ji terafê Rebbil Alemîn va ji bo hewe li nik min e. Qalû we ma tilkel hediyetu. Vê bêjin gelo ew hediye çi tişt e? Çi tişt e ew hediye? Feyeqûlul meleku, milyaketê bêje, min eşreti hiye eşretu xewatime mektûbun ala ehediha selamun aleykum. 10 muhr in. Sela eşru eşretu xewatime xatem 10 muhr in muhr. 10 muhr in mektûbun ala ehediha ser yek muhrê yek ji muhrê ji wa nivîsiye selamun aleykum tubtum tibtum fedxuluha xalidîn silam ser hewe keyfa hewe xweş be silam ser hewe keyfa hewe xweş be daxilî cenetê bibine fedxuluha xalidîn û nemir yanî ebedî daxilî cenetê bibin ebedî hûn ê di ebedî bimînî li cenetê de we fi thanî li ser muhra didwe jî hûlî nivîsiye mektûbûn we fi thanî mektûbûn ser muhra didwe jî hûlî nivîsiye rufi'at ankumul ehzanu wel humûm hatiye rakirin ji ser hewe huzn û keder huzn û keder mehzûnbîn û keder û hem û xem ji ser hewe hatine rakirin. Yanî Xwedê huzn û keder ji hewe xilas yanî hûn ji huzn û kederê temametî xilas kiriye xilas kiriye xilas kiriye. Ve fi thalîthî ser muhra sisê jî hûlî nivîsiya mektûbûn hûlî nivîs hate nivîsandin ve tilkel cennetu letî ewrethtumûha bîma kuntum te'melûn ev ew ceneta ku ev ew ceneta ku sebeb wa kiryarên qencê hewe li dinyayê de kirî mûhûn kirî warsê wê ev ew cenetî ku welî ye mûhûn kirî warsê wê sebeb wa emelê hewe ku emelê qencê ku hewe li dinyayê de kirî. Ve fi rabi'i ser muhra çore jî hulî nivîsiye, mektûbun hulî nivîsiye, elbesnakumul hulele wel huliyye me me li hewe kirine el hulele cilên spehî, me li hewe kirine cilên spehî we wel huliyye ve xeml û zînet, xeml û zînet hulî yanî zêr û zebercet û me li hewe kirine. We fil xamisî ser muhra pêncê jî hûlî nivîsiye, mektûbûn, hûlî hatiye nivîsandin, we zewwecnahum bi hûrîn, we zewwecnahum bi hûrîn eyn, me ew zewicandine, me ew zewicande, zewicandine bi hûlûl eyna, yanî hûriyên cenetê, me ew zewicandine bi hûriyê cenetê re. Ennî cezeytuhumul yawme bîma seberû ennehum humul faîzûn. Ennî cezeytuhumul yawme îro ez ê wa mukaf mic ew mukafat mukafat daye wa bîma seberû bîma seberû sebeb sebra wa ya dinyayê ennehum humul faîzûn ew xilas bîne ew tiştê tehlûke hemiyê xilas bîne. Wa fissadisî ya ser muhra Şeşê mektûbûn hûlî nivîsiya, Haza cezaukumul yewme bîma fealtum minet-taati, Ev mukafata hewe ye îro, îro ev mukafata hewe ye bîma fealtum minet-taati, sebeb wa taatê ku hewe ji beriya nuhûl dinyayê de kirî. Ve fis-sabi'i mektûbûn, li ser muhra heftê jî hûlî nivîsiye, Sirtum şebaben la tehremûne ebeden, Hûn law bîyî û heta heta ebedul ebedê jî hûn îxtiyar nabî, êdî îxtiyarî ji hewe re tinîne. Hûn law bî, la tehremûne ebeden, ebedîyen hûn îxtiyar nabî. Ve fi thaminî mektûbûn. Ser ya heştê jî hûlî nivîsiye, Sirtum aminîne ve la texafûne ebeden. Hûn gihayî emniyetê, hûn gihayî ewledariyê û ebedîyen hûn êdî natirsî, xof ji hewe re, xof û tirs êdî ji hewe re tinîne. We fi tasi'i mektûbûn. Ser ya nehê jî, muhra nehê jî hûlî nivîsiye, Rafaqtumul enbiyae wes-siddiqîne weş-şuhedai wes-salihîn, hûn bîyî havalê pêxembera, siddiqa û şehîda û saliha. Hûn bîyî refîqê, havalê enbiya û pêxembera, siddiqîna, şuheda û salihîna. Ve fil aşirî mektûbûn, ser muhra dihê jî hûlî nivîsiye, Sekentum fî cîwaril rehmanî zil arşil kerîm, hûn bî hûn bî sakinê hûn bî sakinê cîraniya Rehmanê zil arşil kerîm, Xwedanê wî arşê kerîm ku Rehman e, hûn bî cîranê wî, hûn ê bisekinî nîzîkî hûn ê bisekinî cineta cineta wî de cîranê hûn ê bibî cîranê wî nîzîkî wî. Thumma yequlu l-meleku piştî milyakete hûlî bêje udxuluha bi selamin aminîn bi selamet û bi emniyet û daxilî cinetê bibine, feyedxulûne l-cennete, yê daxilî cinetê bibine, weyequlûne elhamdulillahillezî ezhebe enne l-huzne enne rabbena inne rabbena legefûrun şekûr. Yê bîje hemd ji Xwedayê re be ku huzn û keder, xem û keder ji me ji me birine. Huzn û keder ji me dûrê xistiye. Înne Rabbena legefûrun şekûr, bê guman Rabbê me gelek bexşende ye û gelek şukirdar e. Yanî emelê ebdê xwe qebîl dike, mukafata emelê ebdê xwe diditê. Elhamdulillahillezî sedeqena we'dehu, hemd ji wî Xwedayê re bi ku, hemd ji wî Xwedayê re bi ku, Xwedayê re bi ku we'da xwe rast deraniye, we'da we'da xwe aniye cih, we ewrethena l-erda, em kirî warisê vê erdê, vê memleketê cinnetê, em kirî waris yê vê memleketê cinnetê, netebewwe'u minel cenneti heythu neşa, me li kû de bivê, kû de cinnetê bivê em ê li wê de cih bibî, em ê li wê de bisekinî. Feni'me ecrul amilîn, mukafata kesê emelker, kesê tiştê qenc kirî, Çiqas spehî ye mukafata kesê emelker, çiqas tiştê spehî ye. Ve îza eradallahu en yedxule en yudxile ehlen narî finnar. Wextê ku Xwedê vaye ehlê cehenemê bê xil cehenemê de, wextê ku vaye ehlê cenetê ehlê cehenemê bê xil cehenemê de, be'ese îleyhim îleyhim meleken. Yê hin yê milyaket yê rêkê re xwe, hin melek rêkê re xwe, ve me'ehu eşretu xewatîme, li nik wî milyaketê jî deh muhr hene, muhr. Dehr muhr hene, fi ewweliha mektûbûn. Li ya ser ya ewil hûrî nivîsiye. Muhra ewil hûrî nivîsiye, Udxulûha la temûtûne fîha ebeda wela tehya wela tehyewne. Daxilî cehnemê bibin, hûn li wê de ebediyen ne dimrî ne dijî. Hûn ê ne bimrî ne bijî. Yanî ne heyata hewa heyat e, ne mirin ji hewe re heye. Wela tuxrecûne we hûn ji wê de nayê der nayê derêxistin. Hûn ji wê de qet'îye nayê nayê derêxistin. We fi thanî mektûbûn. Ser muhra di duê jî hûlî nivîsiye, Xûdû fil ezabî la rahete lekum. Noqî ezabî bibin, rahet rehetî ji hewe re tinîne. Noqî, xerqî, ezabî bibin, rehetî ji hewe re tinîne. We fi thalîthî, li ser muhra sisê hûlî nivîsiye, mektûbûn hûlî hate nivîsandin, Yeîsû mîn rehmetî, ewa ewa hûviya xwe biriye ji rehmeta me, ew ji rehma min bêhûvî bîne. We fi rabi'î mektûbûn, ser Muhra çarê hûlê nivîsiye, Udxulûha fil hemmî wel xemmî wel huznî ebeden, daxilî cehneme bibin li nik xemma de û hemma de, kedera de, huznê de ebediyen, ebediyen nav huzn û keder û keser û huznê de daxilî cehneme bibin. Ve fil xamisî, ser muhra pêncê hûlî nivîsiye, mektûbûn hûlî nivîsiye, Lîbasûkumûn nar ve te'amûkumûz zeqûm ve ve şerabûkumul hemîm ve mîhadûkumul nar ve xewaşîkumûn nar. Çawa hate nivîsandin? Lîbasûkumûn nar, cil û bergên hewa agir e, lîbasê hewa, cil û bergê hewa agir e, ve te'amûkumuz zeqûm, xwarina hewa zeqûm e, ve şerabûkumul hemîm, vexwarina hewa ava ava kelandî ye, hemîm e, ava kelandî ye, ve mîhadûkum, yataqê hewa, cihê hewa cehnime ye, agir e, ve xewaşîkumun nar, Nivîn û lihêfa hewe jî nivê nivîn û lihêfa hewe jî agir e. We fi sadisî li ser ser muhra şeşê hûlî nivîsiye mektûbûn hûlî nivîsiye Haza cezaukumul yewme bîma fealtum minel min min masiyetî Haza cezaukumul yewme ev îro ceza hewe ev e. Îro ciza hewe ev e, bîma fealtu min masiyetî, bi wa bêemriya ku bêemriya min a ku hewe kirî. Ew bêemriya me hewe kirî, ji sebeb wê bêemriya min hewe kirî. Ve fi sabi'i mektûbun, li ser muhra heftê jî hûlê nivîsiye, Sexatî aleykum finnarî ebeden, heta ebedê, ebediyetê, heta heta ebedulabadê li cehnimê de xezeba min ser hewe ye. Heta ebedê, ebedulab ebed ebedê xezeba min ser hewe ye li cehnimê de. Ve fi thaminî mektûbun, li ser muhra heştê hûlê nivîsiye, Aleykumul le'netu bîma te'emmettum minezzunûb minezzunûbil kebaîr ve lem tetûbû ve lem tendemû. Lanet li ser hewe be. Lanet yanî bêhûviya ji rehmetê. Lanet li ser hewe be sebeb ku hewe ew gunhên mezin û bi qesitlî, bi qesid û emden kirî we hewe tewbe nekirî. Sebeb ku hewe gunhên mezin û ji qesdî, bi qesden yanî voyî kirî welem tetûbû hewe tûbe nekirî welem tendemû hewe tûbe nekirî û hûn pûşman jî nebî we fi tasi'î mektûbûn ser muhra nehê jî hûlî nivîsiye Qurenaukum şeyatînu finnarî ebeden hovalê hewe yê şeytan bin cehnimê de heta ebedê heta ebedul abadê hovalê hewê li cehnimê de her şeytan be. Ve fil aşirî ser muhra dihê mektûbun hûlî nivîsiye, Îttebe'tumû şeytane ve eredtumû dunya ve terektumul axirete fehâzâ cezâukum. Hûn bî tabi'ê şeytên, hûn pey hûn pey şeytan şeytên çoyî ve eredtumû dunya hewe dunya xwest ve terektumul axirete hewe terka axiretê kir fehâzâ cezâukum. Eve cezayê hewe cezayê hewe ev e. Wa an ba'd al-hukemai, ji eqilmendekê kulî hatiye neqilkirin, eqilmendekê gotiye, Talebtu eşreten fî eşretî mewatîne, min deh tişt teleb kirin deh dera de, min deh tişt el deh tişta geram, geram li deh dera, el deh tişta li deh dera geram, fewecedtuha fî eşretin uxra, min nêrî li deh tişt di daye. El deh tişta li deh dera de geram, min rê ne li wa da, li deh tişt deh tişt didaya. Talebtu rif'ate fi tekebbur fewecedtuha fi tewaduh. El bilindahiyê geram li tekebburê de, yanî xwemezindîtinê de geram li bilind li bilindahiyê. El bilindahiyê geram li tekebburê de, yanî xwemezindîtinê de el bilindahiyê geram, fewecedtuha fi tewaduh, min dî min dî bilindahî nefs nefs biçûkbûnê de ye, tewadu'ê nefs biçûkbûnê de ye. We talebtul îbadete fi selatî, me îbadet li nimêja el îbadet geram nimêjê de, fewecedtuha fil were'î, min dî îbadet teqwayê de ye, xwevedana ji heramî ye. We talebtul rahete fil hirsî, fewe me Er rehetê geram li kulba dinyayê de, kulba dinya hirsa çevbirçiya çevbirçîbîna dinyayê de el rehetê geram û gazê gelê malê dinya dest xwe bixim deqana er rehet bibim fewecedtuha fi zuhdî min dî me ew li zuhdê de dît zahidiyê de dît dinê ehemiyetê nede malê dinê dinyayê we talebtu nûrel qelbî fi selatî fi salatin neharî el nûrha qelbî geraham li nimêja rûj de El nûrha qelbî gerahim li mêja rûj da cehran eşkere fewecedtuhu fî salatil leylî sirran mi dî mi ew di kû de dît li mêja şevê de xefî xefî yanî kes mû nebîne mû nimêj nimêjê bike şevê de nimêjên tehecud bike şevê de mi ew nûrha qelbî li wa mîja de dît we talebtu nûrel qiyameti fil cûdî We sexawetê ez nûrha el nûrha qiyametê li comerdiyê de û merdbîniyê de li comerdiyê de sexawetê de geram fewecedtuhu fil ataşî fis sewm min rê li têhnbûna rojiyê de welê mo rojî bigire û têhn bibe min dî nûrha qiyametê li wê rojiyê de ew rojiya ku welê mo pê têhn dibe. Ve talebtul cewaze ala sirati fil udhiyeti el bûrandina ser siratê geram û bi qurbanê. Min got ez ê qurbanê qurbanê şercî kim deqena elê siwar bibime ji min re bibe bûraq ji min re bibe bûraq ez ji pira siratê derbas bime. El el bûrandina siratê pira siratê geram bi qurbanê. Min got ez ê bi qurbanê. Ji pirê derbas bime, fewecedtuha fi sedaqetî, me ew li sedeqê de dît, sedeqe yanî alîkariya feqîra de dît. We telebtu necate minen nar fi terkil mubahat. Me got qey ez geram li el xilasiya ji cehnemê, ez xilasiya ji cehnemê geram li terk terkirina mubaha de. Terkirina tiştê helal de, fewecedtuha fi terke fi terki şehewat, min dît li terkirina şehewat şehewata de, li terkirina tiştên nefsanî de min ew xilasiya ji agirê cehnemê dît. We telebtu hubbellahi teala fi terki dunya, El muhabbeta Xwedê geram terkirina dinyayê de. El terkirina dinyayê de li muhabbeta Xwedê geram got qey muhabbeta Xwedê, hecîkirina Xwedê terkirina dinyayê de e, fewecedtuha fî zikrîllahî teala, min dît ew li zikrê Xwedê de, min ew li zikrê Xwedê de dît. We telebtul afiyete fil mecami'i fewecedtuha fil uzletî. El afiyetê û dilxweşiyê geram li nav qelebalixa de. Nav qelebalixê insana de toplantiyê cihê yanî ew dera insan tê cemaet bin, nav cemaeta insana de nav qelebalixa insana de el afiyetê geram, fewecedtuha fil uzletî, me ew li uzletê de dît, me ew li tinêbûnê de dît, we telebtu nûrel qelbî fil mewaizî, min nûr el nûrha qeleb qelb nûrha qelb geram li we'z û nesîheta de, we qiraetil Qur'anî û we'z û nesîheta de, xwendina Qur'anê de Geram nûrha qelbî fewecedtuha fi tefekkurî wel buka me ew li tefekkur û girî da ji tirsa Xwedê giriyê ji tirsa Xwedê da dît. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine vîdyo me gelek dirêj bî heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.